ederim, bağırırım, çağırırım, orada her şey yaparım. Şaradarê Bitlisê û Tatwanê yê Partiya Dade û Pêşketinê AKP çend roj berê li van şaredariyan tabeleyên Kurdî daxistbûn xwarê. Ev tabeleyana berî şaradarên AKP ji aliyên şaradarên Partiya Demokratîk ya gelan HDP ve hatibû daliqandin. Tabelalarla ilgili. Malbata zimanzanê Kurd Feqî Hüseyin Saniç ku bi xwe xelkên Bitlisê ne. Li ber daxistina van tabeleyan nameyek ji şaredarên AKP'yê Bitlisê ra nivîsîn û daxwaz kirin ku ev tabeleyên ku hatine daxistin dîsa ciyê xwe da bê daliqandin. Du kurê Feqî Hüseyin Saniç, Azad Saniç û Ferhat Saniç li Meclisa Tirkiye pêkva serdana parlamenterên AKP Cemal Taşar, parlamenterên CHP Yıldırım Kaya, parlamenterên HDP Kemal Bülbül û parlamenterên Partiya Saadetê Cihangir İslamoğlu kirin. Azad Saniç ji bo dengê Amerîkayê ev serdanên xwe wiha ragihand. Me nameyekî ji belediya şaredariya Bilîsê ra şand ser tabeleya Kurdî koçirma avet ne erdê. Debî qasê dîsa em malbata Feqî Hüseyin Saniç her du kurî wî Azad û Ferhat em hatine parlamentoyê ev hatina me ji bo ku nava Tetwan û nava Bilîsê de gava ku ji bo fesadiyê hatiye avetin ev fesadî bêne tefisandin. Parlamenterên AKP Cemal Taşar di vê hevdîtinê da daxuyandiye ku wê li ser vê meselê bisekinin. Ji bo daliqandina van tabeleyên Kurdî, Taşar ji malbata Feqî Hüseyin Saniç ra gotiye ku sebir bikin dê nêzik da dibe ku çareseriyek jî bibe. Malbatê bi parlamenterên CHP Yıldırım Kaya ra jî hevdîtinek çêkir. Kaya piştî hevdîtinê ji dengê Amerîkayê ra nêrînê xwe wiha diyar kir. Ez bang li bajirvanê Bitlisê dikim ku van nivîsên Kurdî carekê din daliqîn. Da ku gelê Bitlisê ji terelê çepkexe. Eger bixwazê dîrok bi başî navêtî tomar bike vê yekê bi cî bîne. Ne bi înkarkirina çanda xwe dekeve nav dîrokê. Ev hereketên negatif bi kerî hiç kesekî nayên. Astenkirina mafan, xwarina heqan bes dê civakê de fîtne û fesadiyê dikin. Evana tiştê rast nînin. Rakirina van tabeleyan li şaredariyan rasteqîneka kêşeya Kurdî careka dinê li Tirkiye diyar kir. Hê jî em dibînin ku li gelek ciyan kêşeya zimanê Kurdî û perwerdeya zimanê Kurdî berdewam dike. Daxwaza malbata Feqî Hüseyin Saniç ew e ku ev kêşe çareser bibe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.